Dem baş xwendekarê hêja û delal. Carek dê di waneyeke dê waneyeke nû ya dîrokê dê em hevdûran. Waneya me îro ji xwe beşekî neh e. Beşê ser zimanê ku hatine çêkirin. Waneya me nê ewilî ser çand û zimanê Aryenî ye. Çand û zimanê Aryenî. Em ê dîroka wê nabêjin, ev peyvaya ji kwê derê hatiye, em ê bi hinek zimana ji bilî pirtûkê jî em ê ji we re bêjin bê tê çi wateyê û em ê li ser biaxivin bê li belavbûna wê çawa ye, çi yanî fêde li cîhanê kiriye, em ê li ser va xala gişî bi hevdora ana em ê şirove bikin. Destpêkê peyva Aryan tê wateya kesê xwediyê erd û zevî ya. Yanî wek wate zimanê kurdî tê wateya kesê xwedî erd û zevî. Hem ji hêlekê din jî xwedî cih û ax û zevî. Yanî va wateyê hanê peyva Aryan tê destpêkirin. Jixwe destpêkê Aryan ji kwê derê derketine û çawa hatine belavkirin em ê vêna jî li ser bisekinin. Aryan jixwe dê kevana zêrîn dê hatî derxistin. Wata wêna me got kesê xwedî erd û zevî yan jî cotkariyê dikin. Yan karê wana karê cotkariyê ye. Ev karê cotkariyê jî em karin bêjin afirînerê destpêkê ya em navê Aryan bikin afirînerên cotkariyê. Yanî em karin bêjin ew ê ku cotkarî afirandine. Ma nexwe peyva Aryan tê wateya kesê xwediyê erd û zevî yan jî bi kurdî xwediyê ax û cih û zeviyê û em karin bêjin jî bê afirînerê cotkariyê ne. Jixwe kevî û deverên ku çem û rûbar di hundirê wan de hebûn, di vê derê de goncaw bû ji bo avakirina kom zimana. Yanî destpêkê me di waneyê derbasbûyî jî dem ji we re axivîn, dema ku mirovahî bi cîh dibe, demê ku şikefta derdikevin ji ber stargehê çiqilkê dara derdikevin, li kwê derê bi cîh dibin, li ber çem û rûbara bi cîh dibin ji ber ku av heye û avhewaya cihê ku wilo bijî goncaw ji bo jiyanê û ji bo xwecihkirinê. Li vê derê ji xwe koma zimana zimanê Aryen belavbûna wêna wek çandekê hat belavkirin li Hindistanê û heta keviyên Ewropayê jî hat belavkirin. Ji xwe dema ku gotinek heyî dibêjin dibê Aryan Zimanê Hind û Ewropiyayî ji xwe gotinekî gelek dîroknasa digot û bi bingeha wan a yan jî koka wan a, koka Hind û Ewropiyayî, em dibêjin ev gotina hanî şaş e. Bingeha wêna ji kevana zêrî dest pê kiriyê, li vir dest pê kiriyê û li her derê cîhanê jî hatiye belavkirin. Yanî ji kevana zêrîn dest pê kiriyê, ber bi Ewropa biçûyê, ber bi Rûsya biçûyê, ber bi Hindistanê biçûyê, Li van devera gişa hatiye belakirin, mane xwe devera kakila wêna yan jî koka wêna ji kevana zêrîn derdikeve. Somera jî ji xwe navê Aryan bi vê koma civakê kiriye. Wan bi xwe di zimanê Somerî jî de tê wateya cot û erd û erdê ku tê cotkirin. Wa jî bi vî rengî nav li Aryan kiriye. Ji xwe em ê bêjin di farisî jî dî kesê peya bilind e. Yanî kesê wek tu bêjin esiyet bi farisî. Bi somerî jî cotkar yên ku mijûl dibe bi cotkariyê. Û ji xwe bi kurdî jî me got xwediyê erd û agir û him jî xwediyê zeviyan e. Bi vî rengî hanê nav li wana hatine kirin. Ma nexwe em karin bêjin zimanê Aryan zimanê yekem yê xwediyê nasnameya yekem ê di nava dîrokê de zimanê Aryan bû. Awa dest pê kir û wan dîroka wê devikî jî ji xwe ane min ser biaxivin. Ma nexwe em karin bêjin zimanê yekem ku li cîhanê hatiye belavkirin zimanê Aryan e û çandeya Aryanî ye. Dê navlêkirin watedarîna hilberîna jî dê Aryan yanî ê destpêkê ku wate jî dan û binavkirin jî di nava dîrokê dê bi kar anî. Gelek têgeh binav kirin. û gelek têgehê wana jî heta wek dema min îro jî bi me re berdewam dike. Em ê va têgeha wilo bes li ser pirtûkê ji war bixwînin. Têgehê ku bi nav kirin di wê dema hanê de teker, dîzik, kûz, kêr, gîsin û gelek berhemên din jî di wê demê de hatin binavkirin heta wek ana jî em bi kar tînin. Ji xwe teker tê wateya xilxalan û dîzik jî tê wateya beroşê. Yanî quşxane yan jî beroşa ku tê di xwarin tê çêkirin. Ji xwe di dîroka devikî jî dê gelek nav li gelek tişta hatî kirin ji wê dîroka devikî heta a nivîskî heta demê me nî ana hîna jî em wana bi kar tînin û me hinek ji wan tişta jî ji wer di berhemên şoreşa Newlotîkê de lê hundirê Kurdistanê de em ser wana sekinîn wek di çemê Xala de, di çemê Kotberê de û him jî li Waş û Kanî cê ku çanda Til Helefê li ser di hundirê wêna de hatî dîtin. Li wê derê gelek nav li gelek gotina li gelek peyv hatine binavkirin heta wek dema me îro jî berdewam dike. Em ê wa peyva jî bi hev re bixwînin. Wek war, ax, zevî, jin, roj, bira, mor, sal, ga, giran, meş, gud evana giş hatin bikaranîn di wê demê de wek dîroka devikî. Heta nivîskî wî çaxî tune bû jî lê ema devikî ji nifşekî giha nifşekî heta wek dema me nî ana jî em van peyvê hanê bi kar tînin. Wilo xwendekarê hêja zimanê Aryan bi dawî dibe. Xalê sereke tenê ez ê ji hundirê wê nazê vegerînim. Me got zimanê Aryan tê wateya kesê xwediyê zevî û erdan. Bi kurdî jî tê wateya ax û cih û zeviyan. Zimanê Aryan yanî kesê Aryenî ewana ê ku afirînerê cotkariyê bûn di nava cîhanê de ji kavana zêrî dest bi vê afirandina cotkariyê û çandiniyê hat kirin û li hemû cîhanê belav bû. Wekî di jî gelek cara jî tê gotin ku zimanê Aryan zimanê Hindo-Ewropyayê evaya gotinik şaş e. Zimanê Aryan ji kevana zêrî dest pê kiriye. û heta Hind û Ewropa, Hindistanê û Ewropa jî hatiye belavkirin. Mane xwe koka wê na devera kevana zêrîn e. Ji xwe Somera jî ev koma civakê bi navê Aryan bi nav kiriye. Ew jî tê wateya kesê xwediyên erd yan jî kesên ku cotkariyê dikin. Wan xwe em karin vê derê bêjin zimanê Aryan zimanê yekem di nava cîhanê de ku hatiye belavkirin. û nasnama Aryan hatiye girtin di vê derê de. Di navkirin û wetedarîna heybera jî de gelekî Aryan ev ziman daye bi meşandin, zimanê navlêkirinê me hinek mînak ji wer gotin û gelek peyvê ku di wê demê jî de dihatin bikaranîn heta wek dema me nî ana jî hîna em bikar tînin ji wan peyva hîn em dibên zevîn, hîn em dibêjin roj, mor, Bira, ga, her tiştê wilo jî hîn em wek heta dema xwenî ana em bi kar tînin. Ji bo em ê mînakekê jî ser vêna em ê bînin, em ê derbasî çand, çanda Til Helefê em ê bibin. Çanda Til Helefê. Çanda Til Helefê xwendekarê hêja Emrê wêna yan jî temenê wêna ji 6000 heta 4000 salê berî zayînê çandekî li pêş hatiye dîtin. Ji xwe 2000 sal em karin bêjin ku di nava geşbûn û gurbûna hil afirandina û hilbirîna û pêşketina û her tişt di hundirê wêna de hatiye afirandin. Hem jî em karin li ser vê çanda Til Helefê em bêjin em bêjin wek gihiştina şoreşa Newlotîkê bû. Yanî di hundirê şoreşa Newlotîkê de şoreşa çandiniyê dema ku me ji war di demê Newlotîkê de me şirove kir, em karin mînaka herî bingehîn em jêr bînin ku di çanda Til Helefê de hatiye dîtin. Ji xwe di hundirê Til Helefê de xwecihbûn, avakirin, afirandin gelekî di hundirê wêna de hatiye li pêşxistin. Vedîtinên giring di hundirê Til Helefê de hatine vedîtin û heta niha ka jî wek bermahiyê wênayî dîrokî em heta niha tê yanî şûnwarnasî lê lêkolînê xwe li hundirê wêna de dikin, erdkolanê xwe çê dikin û wan berhemê hanî jî heta wek demê me nî ana derdixînin, em dibînin bê çiqasî pêşketin di hundirê vê çanda Til Helefê de. hebû. Mane xwe di hundirê çanda Til Helefê jî dijxwe gelek tişt hatine vedîtin, ew tiştana ku di wê dema hat dihatin bikaranîn wek çanda Til Helefê min wa jî bixwînin ji we re wek bi vir haletê cot raçandin, ji xwe raçandin tê wata hûnandinê û û hêrandin û teker evana jî wek stêrk û dîzik û xilik jî di wê derê de hatine bi kar anîn. Em hinekî ser xilikên wê demê em ê biaxivin ji we re. Ji xwe sûretê wêna jî ê xilikên wê dema hanê jî avana ne. Yanî sûretin yan jî wêneyên gelekî xweşik in û gelekî jî balkêş in ku di dema berî 6000 sal berî zayînê de ku tiştin wilo hatibin çêkirin heta ana jî bandora wêna ser çanda me heye. Xilikê wana bi çi rengî çê dikirin ji heriyê çê dikirin lê di pileya germaya 1200 de dibiraştin. Dema ku dibiraştin heta wek dema menî ana jî ew cerê ku çê dikin di nava biraştinê re derbas be. Ew çandaya wek heta demê menî ana jî tê bikaranîn. Dema ku dibiraştin jî piştî wê biraştinê jî reng dikirin. Ji xwe rengê ku di wê demê de bi kar tanîn, rengê pirtiqalî bi kar tanîn, rengê qurmizî bi kar tanîn, rengê sor bi kar tanîn, qehweyî û zer jî bi kar tanîn. Yanî wê dema hanê heta bi va rengê hanê jî dihat çêkirin û li ser xilikê wana hatine dîtin. Hem jî wêneyê lawiran, ê şînatiyan, ê firindeya bi reng li ser van xilikê xwe datanîn û bi rengekî gometrîkî jî ev xilikê hanê çêdikirin. Bala xwe bidin vê wêneya hanê. Ji xwe re binerin çawa bi rengekî gometrîkî, bi rengekî hendesî gelekî xweşik hatiye çêkirin. Hem di di çanda Til Helefê jî de çanda Til Helefê çi balkêş bû û bi çi yanî wek dibê navdar bû bi çêkirina alavên kevirî gelekî li pêş bû. Pêşketî bû çêkirina alavên ji keviran û hem jî sifir bi kar tanîn. Sifir wê demê ji bo çi bêtirî xwe bi kar tanîn ji bo xemlê. Yanî xwe pê dixemilandin wek gerdeniya ji wana çêdikirin. Xemlên jinan jî yan ê di wan dema de wek qiral ma qiral wana xemlê gor xwe dikirin avana jî ji sifirê dihatin çêkirin. Carek dem çanda Til Helefê em vegerîn. Çanda Til Helefê me got ji 6000 heta 4000 salê berî zayînê li pêş ketiyê. Wek gihiştina şoreşa Newlotîkê jî mero karib nav bike. Di hundirê wêna de gelek tişt hatine afirandin û heta wek dema menî ana jî em bi kar tînin. Tiştê herî balkêş di wê demê de Xilikê xwe dibiraştin di pileya germahiya 1200 de û ew xilikê hanê jî bi reng dikirin wêneyên lawir û şînatiya û xişindeya li ser wana datanîn û bi rengê balkêş jî reng dikirin û bi rengekî gometrîkî jî çêdikirin. Ev rengê wana jî wek me got pirtiqalî, sor, zer, qehweyî, qurmizî ev rengana bi kar tanîn û him jî çanda Til Helefê Gelekî navdar e bi çêkirina amûrên ji keviran û sifir jî bi kar tanîn di çêkirina gerdeniya de xemlê ku jin û mêrê wê dema hanê li xwe dikirin. Bi vî rengê hanê waneya me bi dawî dibe xwendekarê hêja. Xalên sereke ku em ji wer vegerînin zimanê Aryan wateya wêna çi bû wateya wêna me bi gelek zimana jî ji wer got. A di pirtûkê de jî tê wateya kesên xwedî zevî û erdan. Û em karin bêjin Aryan ê afirînerên cotkariyê bûn jî û pê rejîme çanda Til Helefê ji wer mînakek anî ku ji 6000 heta 4000 salê berî zayînê berdewam kiriye û gelek bermahiyê wan nayê dîrokî di erdkolana de hatine dîtin û li waneya me bi dawî dibe. Em ê pirsên nirxandinê ji we re çareser bikin. Pirsa yekem, peyva Aryan tê çi wateyê? Ji xwe peyva Aryan va me ser vir jî danî, Aryan tê wateya kesên xwedî erd û zevî. Civaka Aryanî bi çi tê naskirin? Civaka Aryanî bi afirînerên cotkariyê tên naskirin. Çima Til Helef weke lotkeya Newlotîkê tê naskirin? Di guherîn û veguherînên civak û niştecîhbûnê de risteke giring û taybet lîstiye. Newlotîk weke şoreşa çandiniyê û gundiyîtî jî tê pênasekirin ku asta wê ya herî jor çanda Til Helefê ye. Pirsa çara. Hin berhemên Til Helefê binivîsîne. Ji xwe berhem di vê derê de gelek berhemê wana hene. Em ê ji wan hineka bêjin. Ji berhemê wana bi vir halatê cot, raçandin, hêrandin û teker û çêkirina xilik û dîzika jî evana ji wek berhemê çanda Til Helefê ne. Bi vî rengî xwendekarê hêja waneya me bi dawî dibe heta waneyekê di hûn bimînin xêr û xweşiyê be.